Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel û xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Alî Îmran ayet 72. وقالت طائفة من أهل الكتاب طائفك yani komek ji ehlül kitaba gotin jevre van Yehudiya jevre gotin Vayê alim û zanayê wan ji vayê xwe yê nexwendevanê cahil re gotin, Go amînû, îmanê bênin, billezî unzîle alellezîne amenû, bi wê kîtaba ku hatiye şiyandin ji wayê mu'min re. Li ser bawermenda. Yanî bi vê Quranê îmanê bênin. Wechen nehar di serê royê de. Serê biro yanî danê ewilê biro serê sibehê îmanê bi wê Quranê bênin. Wekfurû axîrehu û di dawiya biro de yanî berêvarkî înkar bikin. Leallehum yercîûn, hêvî heye ku êdî ev mu'min şek û şibe têkeve dilê vana de û êdî ji dînê xwe vegerin. Lewra mu'min wê bêya û heyra vana ehlul kîtab in, ew bi me çêtir zanin, heyjawa ji bo ku ji kîtaba heye. Êdî serê ewil hûn jî bibine mu'min, serê ewilê sibehê îmanê bênin û dawiya biro kafir bibin, divê ku şek û şibe bikeve dilê va mumina de ew jî bibine kafir. Yanî va ehlul kîtaba va fila yaw çima biro serê sibeyê ewil îman anîn û çima êvarkî bûne kafir. Ha naxwe tiştekî zanin ku ev Quran batil a. Îdî wilo şibhe ji wan re çêbê. Ev şîret lev kirin. Van Yehûdiya va ehlul kîtaba komekê Wilo jev re ev şîret kirin, Weqalet, got, Taîfetun min ehlil kîtabî, komek ji ehlul kîtaba, yanî Yehûdiya, jev re gotin, Amînû, îmanê bênin, billezî unzîle alellezîne amenû, bi wê kîtaba ku hatiye nazilkirin li ser ê ku îman anîn, yanî ku Qur'an e, wechen nehar, di serê royê de. Îmanê pê bênin wekfurû û bibine kafirê pê yanî înkar bikin axîreho li dawiya şev dawiya biro leallehum yercîûn hêvî heye ku vegerin ji dînê xwe ew jî dî li pey we werin. Û dîsa Yehûdiya jev re halo got wela tu'mînû îmanê neyênin Baweriyê neyênin îlla lîmen tebî'a dînekum. Bila baweriya we bi tu kesî nebe îlla ê ku li pey dînê we, Yehûdîtiyê were, li pey wî herin. Yehûdiya ji hev re got, ku tesdîq û baweriyê neyênin îlla bi wî kesê ku li pey dînê we bê. Êdî qul dibêje ya Muhammed, Innel huda hudallahî. Hîdayet hîdayeta Allah Teala ya. Yanî rê rêya Allah Teala ya. Riya rast riya Allah Teala ya. Û bawer nekin ji wî kesê ku li pey dînê we were ji wî pê ve û dîsa bawer nekin ku en yu'ta ehedun misle ma utîtum. Bawer nekin ku wê ji ti kesî re were dayîn bi qasî tiştê ku weke tiştê ku ji we re hatiye dayîn ji ti kesî re nayê. Yanî qenciya ku li we hatiye kirin ji ti kesî dî re nayê kirin. Yanî kîtab, hikmet, qencî dibê. Weke ku li we hatiye kirin li tu kesî dî nayê kirin. Ev ê bawer bikin ku ji we pê ve qencî ji tu kesî dî re nayê. Bawer nekin ku hineke dî jî weke we wê qencî li wa bibê. Ew yan jî yuhaccukum inda rabbîkum. Bawer nekin ku wê hinek li cem Rebbê we bi we re mucadelê bikin. Yanî kesî weke we li ser heqiyê nîne, ev Yehûdî ji ev re dibêjin. Heyra dibê hûn tenê li ser heqiyê ne, ev ê dî hemû li ser batilî ne. Nikarin li cem Rebbê we bi we re mucadelê bikin. Yanî ev şîret lev kirin. Naxwe ba Yehûdiya çi jê re got? Got baweriyê bi ti kesî neyênin, îman û baweriyê bi kesî neyênin îlayê got li pey dînê we li pey dînê we bê. Ev yek. Û got bawer nekin got ti kes weke we bê ji we re hatiye dayîn tişta ku ji we re hatiye dayîn wê ji hineke dî re jî werê dayîn na. Yanî xêra ku ji we re hatiye ji ti kesî dî re nayê. Yanî bawer bikin ku ji ti kesî dî re ev qencî nîne. Û bawer nekin ku hinek wê li cem Rebbê we bi we re mucadelê bikin. Kes nikare li cem Rebbê we bi we re mucadelê jî bike. Êdî qul tu bêje ya Muhammed innel fadle biyedillahî. Qencî bi destê Allah Teala ye. Yu'tîhî men yeşa. Wa ku ji me pê ve qencî ji ti kesî dî re nayê dayin. Yanî mesela ku Allah Teala kîtab dayê me, ji me pê ve kîtab nadê kesî dî. Êdî vaye Allah Teala Quran şiyand. Allah Teala pêxember ne di nav we de vaye pêxember di nav ereba de jî şiyand. Qencî destê Allah Teala de ye. Bidê kê wê bidê wî. Yu'tîhî men yeşa. Wallahu wasi'un elîm. Yanî wa digot ji Yehûdiya pê ve kîtab ji ti kesî dî re nayê û wa digot ji Yehûdiya pê ve pêxember ji kesî dî ranabin. Pêxembertî hebê wê ji Yehûdiya re werê. Kîtab werê wê ji Yehûdiya re werê. Êdî Allah Teala got, Qencî destê min de ye, ez bidime kê ez ê bidime wî. Ma hema her tim pêxember û kîtab wê di nav Benûsraîliya de wê werin. Na. Yextessu bi rehmetihi men yeşa. Wallahu wasi'un elîm. Allah Teala dana wî ye berferah e û elîm û hemû tiştî zanê. Yextessu bi rehmetihi men yeşa. Allah Teala Xasê bi rehma xwe ve dike ê ku bixwazê. Yanî kê bixwazê wê rehma xwe xasê bi wî vekê. Yanî wê rehma xwe li wî kê. Wallahu zul fazlil azîm Allah Teala xwedî qenciyeke mezin e. Yanî qenciya Allah Teala camêriya wî mezin e. Bidê kê wê bidê wî. Û dîsa evan Yehûdiya Exlaqê we axleb hal wê ye, xayîntî di nava de heye. Dibê çi? Ve min ehlil kîtabî hinek ji ehlul kîtaba hene. Men în te'menhu bî qîntarin got yanî tu bi emanetî malekî zehf tu bidiyê de bi emanetî yueddîhi îleyke wê emanetê te li te vegerênê. Mesela Abdullahê kurê Selam wilo bû. Wa minhum men în te'menu bi dînarin hinek jî heye ku tu dînarekî tenê jî yanî perekî hindik jî tu bidiyê de la yueddîhi îleyke emanetê te li te navegerênê. Ji ber çi? Ji ber xayîntiya xwe. Îlla ma dumte aleyhi qaîmen îlla wextê ku tu li ser bisekinî tu bi kotekî tu bi zorê jê bistenî ew netê de naxwe li te navegerênê. Mesela ev Kabê kurê Eşref yekî Qureyşî dînarek danîbû cemê û xayîntî kir, înkar kir ku te nedaniye cem min. Êdî Allah Teala gotina va Yehûdiya de ê ku li emanetê xwe xweyî derdikevin hene û yê ku li emanetê xwe xayîntiyê jî dikin hene. Yanî di nav hemû kesî de wilo lê di nav Yehûdiya de hê zehftir hene. Êdî loma nê gelî mislimana ji ber wê yekê li van Yehûdiya ewle nebin. Li van Yehûdiya ewle nebin. Li van ehlulkîtaba ewle nebin. Erê di nav ehlulkîtaba de hineka gol emanetê xwe xweyî derdikevin hene. Lê belê zehfê wana Li emanetê xwe xweyî dernakevin. Êdî bila heya we ji wa hebe bi wa re muamele û têkiliyê nekin. Guhdarê xwe bin. Çima evan ehlul kîtaba çima xayintiyê dikin? Zalike sebebê wê ev a, Bi ennehum qalû bi sebeb ku dibêjin leyse aleyna fil ummiyîne sebîlun. Dibê tu guneh li ser me nîne di nav vayê nexwendevan ê ku kitêb ji wan re nehatine û weke ereba dibê tu guneh ji me re nîne. Lewra dibê ê ku ne li ser dînê me bê em karin xayintiyê pê re bikin, em karin wî bixapên û zerarê lê bikin. Yanî evana nexwendevan e, ne li ser dînê me nin, kitêb ji wan re nehatiye. Êna xwe êdî dibê em ê înkar bikin, em ê emanetê xwe xayintiyê lê bikin. Û yeqûlûne alallahil kezîb û evana virra û bêbextiya li ser Allah Teala dikin û wehum ye'lemûn û digel Got zanin jî. Yanî zanin got virra dikin. Mez Allah Teala ji va fila û Yehûdiyan re got çi? Got virrek. Naxwe şehdebûna fila û Yehûdiya şehdebûna wan nayê qebûlkirin. Lewra kafir nikarin bibine şahid di meselekê de. Şehdebûna wan nayê qebûlkirin. Bela Guneh wa got tu guneh li ser me nîne got em vayê nexwendevan ê bê kîtab em wa bixapênin wa got guneh nîne îdî Allah Teala dibê bela guneh heya men ewfa bî ehdîhî ew ê got soza xwe bênê cih çi soza got bi Allah re dabê çi bi ya bi însanan re dabê ferq nake wê soza xwe bênê cih wetteqa û teqwayîya Allah Teala bikê. Îtaat û teslîmiyetê ji Allah re bike, fe innallahe yuhibbul muttaqîn, muheqeq Allah Teala heş kesê mutteqî dike, ê ku teqwadar be Allah Teala heş wî dike. Êdî evan ehlul kîtaba ev wesf û nîşanê Muhammed Ê got di Tewratê de di Încîlê de Allah Teala ji wan re beyan kiribû, behsa pêxemberê xwe yê axirzeman Muhammed kiribû, êdî ji miletê xwe diveşartin. Allah Teala behsa wan dike. Dibê Innellezîne yeşterûne muheqeq ewanê ku dikirin ji xwe re, bedêl dikin biahdillahî wê soza ku Allah Teala bi wan re daye. Di Tewrat û Încîla wa de gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin û hûn ê emaneta teslîmî xwe yê wa bikin û hûn xayintiyê di emaneta de nakin. Û êdî vê ehda Allah Teala, vê ehd û peymana Allah bedêl dikin, difiroşin. Û wa eymanîhim û wan sondê ku bi virra bi navê Allah Teala sond dixwin diguherênin semenen qelîlen bi pereyekî hindikê ji dinyayê. Yanî ew ehd û peymana ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de bi wan re kir dabû, gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin, hûn ê va wesf û nîşaneyê Muhammed hûn ê ji însanan re eşkere bikin û îdî ew jî radibin diveşêrin di bedêla perekî dinyayê de difiroşin ji xwe re. Allah Teala dibê ûlaîke vanê wilo la xelaqe lehum fil axiretî ewana di axiretê de behra wan nîne we la yukelîmuhumullah Allah Teala bi wan re naştexilê, wela yenzuru îleyhim û li wan jî namêzênê bi nezera rehmê li wan nake, yewmel qiyametî roja qiyametê li wan namêzênê, wela yuzekkîhim wa wa pak û paqij nake ji gunehê wa û şirka wa, welehum ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş heye. Naxwe kî ayetê Allah Teala bifiroşê di bedêla pereyekî hindikê dinyayê de, Allah Teala dibê behra wî li axiretê nîne yanî cennet jê re tune ye. Allah Teala pê re naştexilê lewra jê xezeba xwe lê kiriye jê aciz bûye û lê namêzêne yanî rehmê lê nake û a pak û paqij nake û ezabekî bi êş ji wa re heye. Ana vê çi ye? Ehlul Kîtaba ev tişt kir, xwediyê Tewrat û Încîlê ev tişt kirin, ev heqîqetê Tewrat û Încîlê ku Allah Teala ji wan re behs kiribû di behsa Muhammed aleyhisselatu weselam de û ji milet veşartin mêze Allah Teala çilo wa tehdîd kir. Mana vê çi ye? Gava alimê Îslamê jî ayetê Quranê û hedîsê Pêxemberê aleyhisselatu weselam veşêrin, hineka bêjin û hineka nêne ser ziman. Ji tirsa meaşê xwe û qedr û menfîeta dinyayê bifiroşin bi perekî hindik, bêwela ku em bêjin wê heyata me û meaşê me kevê tehlûkê de, ê temam Allah Teala dibê çi? Dibê behra wa li axiretê nîna, li axiretê bê behr in, Allah bi wa re naştexilê û li wa namêzênê û wa pak û paqij nake û ezabekî bê êş ji wa re heye. Allah Teala vê dibêje yanî gelî alimê îslamê win îdî ji vana aqil bigirin, ders û îbret bigirin. Dîwaro ji te re dibêjin bûkê tu fêm bike. Mane wê ev a. Ji xwe Yehûdiya filaha wilo kir. Îdî ey alimê îslamê win wilo nekin. Ayetê Allah Teala hemûa bênne ser ziman. Nebê go wela ez vê ayetê veşê ez bênme ser ziman, ez bêjim wê îsraheta min xira bibê, wê menfîeta dunyewî ser min qut bibê, wê hinek bixeyidin. Ê gava êdî tu nebêjî wê Allah Teala bixeydê. Ava naxwe te ayeta Allah Teala te firot bi çend qurûşê dinyayê hindik te firot ji xwe re. Tamam te firot êdî zanibe ku behra te li axiretê nîne. Ha. Gelê temaşevanan Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Rabbil Alemin.